Roj baş ji we re hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Ez ê îro hûrkê kutilka ez ê limênim dîsa ez ê hinek kufte çêkim û hinek kutilka ez ê çêkim wisa kutilkê biçûçik çêdibin em dibêjin tirşik bi ispenaqê we em tavêjine nav qora tê silka em tavêjine nav wisa em dikin wek tirşikê. Ka em bi hevdu re bê çawa çê dibe ev zerikek sind e, hûrkê sind e. Ev jî ê sever e. Ez ê tevlî hevdu kim. Herduka ez ê tevlî hevdu kim. Ez ê limênim avnî berdime ser. Ka binêrim çiqasê av vê çê ser. Ev zerikek. Hevalno eynî weka zemanê bo dayika min çê dikir. Ez dixwazim eynî bi vî rengî çê bikim. Sibihê dayika min çawa dirabû bi avê ava cemidî tê bîra me. Dayika min dilmend. Ev bû zerik û nîv. Di zerik hevalno ez ê di zerika ximê de. Belê hevalno ez ê hevîrê xwe çawa stirhim. Vî rengî çêbû. Ez ê xwe ya xwe ximê de kevçîkek xwe. Yani kevçîkî xwarinê. Ev kevçiyê min ê biçûçik bû. Ev jî hevalno gîjnîj e. Gîjnîj ez tim dibêjim di nav kutilka nav iroqa de pir temayê xweş dibe. Ez ê stirhim. Em her wisa bi her du deste hevalno em distirhim. Rehettir tê çêkirin. Bi destekî tenê pir zor e. Ji ber ku em zû dilmendiya û bi ava cemidî min dilmendiya wê rehet ê stirhe. Em ê wisa stirhin heyîya hevdû bigirin. Av gerek kir, em ê avê dine. Ber niha gerek nake, niha hê nerm e. Heya em qenc bistirhin. Gerek kir em ê xinê de. Gerek nekir. Vî rengî jî wek nan jî dikarê bistirhin. Eno ez ê niha kutilkê xwe çêkim tirşika. Kutilkê tirş dibêjinê de. Ez ê serî de berî ku ez destê xwe pê bikim hevalno. Destê xwe paqij kim. Simaqinî ez ê limênim. Ev simaq e. Ji ber ku tirş çêdibe ew jî bi tirşê simaqê çêdibe. Ez ê avine kelandî berdime ser. Heya min kutilkê xwe çêkirî min got min dest pê kir ez ê ava wê. Tirşê min wê ava xwe berdê. Yanî simaqa min wê ava tirşê xwe berdê. Ez ê eynî wisa niha deynime vir. Çawa çêdibin? Ew dimîne ser yanî me çawa em bixwazin, em bixwazin em ê mezin çêkin, em bixwazin. Wextekî dayika me grover çêdikirin. Ez ê vê vê carê wekî din çêkim bi rastî rehettir e jî hinkî. Grover hinkî zehmet tê. Ne bi dilê me re jî çêdibin. Grover me halo çêdikir yanî di wextê ku dayika min çêdikir. Min careke dî jî evê tê bernamê. Wisa çêdikir piçkî zehmetiya wê hebû. Divabû em pir tenik nekin, guhdar bin. Hinkî zehmetiyê wê hene. Ji ber ku hindik navik di keviyê de. Wisa çêdibû. Me wisa çêdikir. Yani rehmetiya dayika me vî rengî çêdikir. Ez ê niha wek kutelkê dî çêbikim, kutelkê berê. Ê got niha em çêdikin em dixwin. Şişkê hevala cirawa bi rastî nexweş çêdibe. Pir nexweş çêdibe cirawa. Zehmetî tên. Dîsa em nikarin gelkî bixinê de ji ber ku çûçik in. Divê mere hindikî bixiyê de. Wisa ez ê çêkim. Navkan berê çêkirîbû. Vî rengî hebe çêk. Ez ê hemûkî eynî bi vî rengî çêkim. Na ê ku bixwaze bi çi rengî çêbike karê çêbike. Hêdî hêdî ez ê elimim. Pir biçûçik e zehmetiyê me re pê re dikişêne. Ya pir zêde bikeviyê de wê teqehê. Mecbûr in li wê gorê em hindikî dixinê de. Vê rengî çêdibe. Çi dikeve nav de hevalno? Ez ê qoratê silka wextê ku pela em dipêçin pelê silka em dixine pirax qoratê wana. Eynî vî rengî. Ez ê hûr kim. Qatma tirşikê. Ama navê tirşikê de navê tirşikê jî em dibêjin kutilkê tirşika kutilkê tirş. Va Ewkê we jî ez jê dikim wisa paqij dikim wisa var. Vî rengî hevalê min çê dikim. Dayika min jî tim va çê dikir û xwedê got ev nebin yanî pel bi xwe jî hebin xem nake pel jî di nav de bin. Rojê min pel pêçan pelê ve ê silka em dibêjinê de silk. Me ev xistibûne dolabê de ji bo navê tirşikê. Yani her pelê wê jî hebe ne ez ê ximê de ama pel tune ne. Reşom û deyn me ser agir ez ê wa qelênim. Belê heval no. Me hinek rûnê zeyta xwe ne rûn heval no zeyt. Me xiste beroşa xwe da û me ew qoratê xwe silka. Xiste dev kêlîkeke ez diqelênim. Ez ê kevçîkek ava bacana kevçîkî dagirtim. Ez ê berdimê da. Wê ji hinkî pê re qelênim. Ez ê hinek xweya xwe ximê de, me xwe ji binî nexistê de. Ez ê hinek bîbera sor ximê de. Ti baharatê vî nav de çê nabin. Yani ê ku bixwaze ve ji xwe re xiyê de lê belê ez bi xwe neximê de. Piştî ku ava bacana min jî pê re qeliha ez ê gumgumek av, selehîkek av ez ê berdimê de. Ji ber ku ew kutilk hemî wê êne kelandin di nav vir de. Wextê ku hindik bû ava wê em ê dîsa avê lê zêde kin. Çend kelwê ênê de û ez ê kutilkê xwe ximê de. Bilê hevalino ava min dikelê. Ez ê niha kutilkê xwe ximê de. Yeko yeko ev kirinê. Hevalên danî bûne ser sifriya xwe. Tije bû min jî xiste teştê de ê zêdî min ti firaxa dî pê nekirin. Ez ê vê hemîka ximê de. Xelas bû. Wê kere weka 10 deqa. Heya ku kelpê were piştî kelpê hat wek 10 deqa em ê girin wek ku kela kutilka wextê ku kutilka me re dikelêne. Hevalno ez ê niha ava tirş, ava simaqê xistibû nav avê de. Ez ê wê jî berdimê de. Ê ku hij ava simaqê nekê karê ava lîmona jî bixê de. Lê belê ava simaqê hem ji bo tenduristiyê baştir e û hem yanî edeta vê tirşikê ew e. Belê tirşika min çêbû. Heya ku hesabê yanî kutilk wekî dî wextê me re dikelênê bes e. Ez ê tefênim niha. Vî rengî çêdibe. Navê vê xwarinê jî kutilkê tirş in. Ber ku bi rastî jî tirş in. Bi ava simaqê me pir xistiye nav de. Vî rengî çêdibe hevalno. Ez dora wê jî paqij dikim hûn dora de. Vî rengî çêdibin hevalno afiyet be ji me re jî û ji we re jî. Ez ê niha yekî şikênim. Qet dikim yanê nava wê de û binêrin. Yeke tenê. Wisa. Pir xweş çêdibe bi rastî. Afiyet be ji me re jî û ji we re jî. Belê hevalno ev kutilkê me ê tirş in ê ku me çêkirine ji ber ku erê bi av çêdibin ema navê wê wisa dibêjin ji ber ku simaq pir ketiye nav de ava simaqê. Eynî navka kutil eynî kutilk in wisa me piçikî piçûçik çêkirine û qoratê silkana me qelandin û kevçîk ava bacana û berda ser me kutilkê xwe berdanê de û me ava simaqê ava germ berdabû ser ava simaqê me berda ser kutilkê xwe. Wisa bi vî rengî çêbûne tirş in. Tema wê bi xwe tirş e yanî. Afiyet be ji me re jî û ji we re jî. Çêkirina wê jî me avêtiye YouTubeê. Ê ku bixwaze ez ê îşev avêjimê de karê ji xwe re lê binêrê. Afiyet be ji me re jî û ji we re jî.